Li wîlayeta Michigan a Amerîkî û li taxeke aram a bajarekî nêzîkî Detroita paytext, Rîfaî Hemo li gel sê keç û kurekî ku nexwestin li ser ekranên televîzyonê diyar bin, dimîne. Hemo endeziyarekî ji Kurdên Sûriyê bajarê Efrînê ye ku di sala 2013 de heft endamên malbata xwe ji dest dan, di nav de jî keçek û hevjîna xwe di êrîşeke ezmanî de li bajarê Helebê. Em wextê li Eşrefiyê rûniştibîn, me got em nav miletê xwe de ne û li wê derê ne ceng heye ne herb heye. Û me cakî sekir wextê vê di ser me de çêbî zarok malê xwe de rûniştîne, keçika me hindirê xwe de rûniştîne. Ser gindiyê de zarok hatin lê ketin. Ne bi tena xwe mirin. Vê re jî yanî bi gindiya va 26 însan ên me kî Kurd bîn û giştek jî mirin. Ew wekû penaber ji aliyê Amerîka ve hate pejirandin û di 18ê meha Çileya sala borî de hate Amerîka. Ew dibêje wî çi carî plan nedikir welatê xwe bicî bihêle. Me rûkî nedifikirin em welatê xwe bîr bêlin û derkevin ey welat din. Pîçavê wextê em hatin derketin ji wê zarfê wê êşekê me dîne em derbas bîn gihîştin vê welatê. Hev welata em dibînin yanî xweşik e. Miletê xwe pir xweş rind e. Dilê xwe pak e, însanetî tê de temam heye. Lê dimînî gurbetî gurbetî ye. Piştî dîtina çîroka wî di rûpela Humans of New York de, Hemo ji aliyê Koşka Spî ve hate vexwendin û li axaftina dawiya Serokê Amerîka Barack Obama State of the Union amade bû wekû nîşandan bi kêşeya penaberên Sûrî li cîhanê. Ew penaberên ku li gor Hemo bi gelek şêweyan dimirin. Seke em ê şeridîn şeridîn, ê bi behrê mirin, ê bi herbê mirin, ê bi sîlahê mirin, ê din nemirî jî derketî gurbetî hewna jî bi xwe mirî yanê. Nefsê xwe jî miriye, iqtisadê xwe jî miriye, însanî ên tev de miriye. Çare bi nerîna Hemo ew e ku Amerîka welatên mezin bi awakî rijdîtir kar bikin ji bo bi dawî anîna şer li Sûriyê. Eva jê tê xwestin, yanî ji Amerîka jî tê xwestin, ji dola alemî tev de tê xwestin û ê li Amerîka jî tê xwestin destekî û bi çavekî xweşik yanî lê binere, ber lê dinere û berê jî kar dike, em zanin û hîn zêde îmkaniyetê xwe, cehdê xwe zêde têke bi wextek nêzîk de vê herba bisekinê. Lê dû bicîhiştina jiyaneke bar ji bîranînên tal û şîrîn, Hemo li dûrî welêt dilê salên xwe yên mayî bi rawestana şer û çakbûna rewşê xweş dike û di çavên zarokên xwe yên mayî de siberojeke baştir dibîne. Rîfaî Hemo yek e ji milyonan xelkê Sûriyê ku pêwîst bû welatê wan sûdê ji ked û şiyanên wan wergire. Ji dêvla ku ew li seranserî welatên cîhanê belav bin û berhemên wan bibin sermiyan ji bo wan welatan. Lê şerê Sûriyê wek her şerekî din û renge xerabtir jî gelek bejnên bilind rastî windabûnê kirin, gelek hêvî têk birin û milet derbasî qonaxeke tarî kir ku renge salên dirêj pêwîst bin ji bo çakirina beşekî, renge beşekî ji şikestina mirov berî welat. Ji bajarê Detroitê wîlayeta Michigan, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.